Zebûra 50. Zebûra Asaf. Yê zor Xudan Xwedê xeber dide. Ji rohilatê heta roavayê gazî dinyayê dike. Ji Siyonê bedewetiya Xwedê ye kamil dibiriqe. Xwedê me tê û ew xaker nake. Agirê pertandinê li pêşiya wî ye û dora wî bobelîska mezin e. Ev jor de erd û ezmên şehde digire ku dîwana cimeta xa bike. Aminêd min cem min top kin, yêd ku bi qurbanê peyman te min girêdan. Hingê ezman rastiya wî dikine dengî ku Xwedê xaxa hakim e. Bibe cimeta min û ez ê xeber dim. Hey Îsraêl, ez ê şehedê miqabilî te bim. Ez Xwedê me, Xwedêyê te. Ne ku bona qurbanê te ez te hiltêm. Tevay şewatê te timê ber min in. Ez ji mala te canega naxwazim, ne jî nêriya ji axilê te. Çimkî hemû bînberê daristanê ev yêt min in. Usa jî heywanêt li ser hezara çiya. Hemû teyredêt çiya ez nas dikim û heywanê çolê li ber çavê min in. Heger ez birçî bim, ez te re nabêjim, çimkî dinya xêr xizna xava ya min e. Gelo ez goştê cenega dixwim yan jî xûna nêriya vedixwim? Xwedê re qurbana razîdariyê bide, at qirarê dixa tev yê herî jorin bîne sêrî. Oxirmêt giran de tu min bike gazî, ez ê te xilas kim, tê jî şikiriyê bidî min. Lê belê Xwedê gunekara re dibêje, Çî te re ne ku tu qeyde qanûnêd min salix dikî û peymana min didî li ser zarê xwe? Çimkî tu li şîretêd min nexweş î û xebera min davêjî pişt guhê xwe. Gava diz dibînî didî pey diçî û dibî hevalê zinêkara. Bona xirabiyê devê xwe vedikî û zimanê te mixenetiyê dertîne. Tu rûdinê davêjî birê xwe û xeyba kurê diya xwe dikî. Te ew yek kirin û min deng nekir, te tirê ez jî mîna te me, ez ê te hilêm û kirê te bidime ber çavê te. Vê yekê fehm bikin, gelî Xwedê bîr kiriya, ku nebe ez we qet qetî kim û azadkir tunebe. Yê qurbana razîdariyê dide, ew e yê ku qedrê min digire û ew ê miqatî riya xwe dibe, xilaskirina xwe ez ê nîşanî wî dim.